Li temamên sereserî Kurdistan dervayî Kurdistan li ser piyan e. Armanc ew e ku ev dagirkeriya ku hey, ev dagirkeriya ku bi çetetiyê re xwe kire yek û bi navê desteka hêza NATO êrîşekî bê hiqûq, bê edalet, tu qanûn tê de tune anî ser îrada me, îrada gelê me yê Efrînê. Lê dagirkeriya vê sedsalê ne weke dagirkeriyên sedsalê berê ne. Dagirkeriyên sedsala berê jê re dima. Lê di vê sedsalê de dagirkerî niha namîne. Çima? Çimkî êdî gel şiyar bûne. Efrîn ne weke herêmekî dîtir e. Efrîn ne Qubrus e. Efrîn ne Lîwa Skenderon e. Efrîn ne bajarekî cida ye. Lê Efrîn xwediyê xwe heye. Efrîn gelê xwe heye, dostê xwe heye. Eger ku berê dagirkerî bi biryara welata ba, bi biryara Netewên Yekbûyî ba, ev şeklê dagirkeriyê sedsala borî ye. ننحني إجلالا وإكراما لجميع شهدائنا الأبرار وكما نحيي شهدائنا الجرحى الذين فقدوا قطعة من.